çav, dibêjim stran. Dengê min bilind e, diçe asîman. Merheba bêja, dibêjim stran. Dengê min bilind e, diçe asîman. Delal û delal, delal û delal. Tu bi xêr hatî, em bibin heval. Delal û delal, delal û delal. Tu bi xêr hatî, em bibin heval. Tu bi xêr hatî, ser çavan hatî. Tu zaf şîrînî, xemla welatî. Tu bi xêr hatî, ser çavan hatî. Tu zaf şîrînî, xemla welatî. Delal û delal, delal û delal. Tu bi xêr hatî, em bibin heval. Delal û delal, delal û delal. Tu bi xêr hatî, em bibin heval. Delal û delal, delal û delal. Tu bi xêr hatî, em bibin heval. Delal û delal, delal û delal. Tu bi xêr hatî, em bibin heval. Em bibin heval. Silav û dema me bi xêr be temaşevanê delal yên vîdeo veşana ya teze. Ez kêfxweş im ku dîsa ser û pêlên veşana me ez Bêlas Turkî pêşweziya we dikim. Xwişk û birayên delal, sersala we ya nû pîroz be. Beriya her tiştî ez ji we hemiyan re tenduristiyê baş dixwazim û bila sala 2021an ji bo we hemiyan bibe sala bextewarî û serkeftinê mezin. Bila sala nû bibe sala serxwebûna Kurdistanê, sala tifaqê, pêşketina nirxê neteweyî ji bo hemû Kurd û Kurdistaniyan. Bila sala nû ji we re aşitî û xweşbextiyê bîne. Bînerên ezîz, îro yekem bernameya me ya sala 2021an e. Em hêvî dikin gelek bernameyên xweş û pozîtîf em ê raberî we bikin û gelek mizginîn xêrê bidin we. Vîdeoweşana me ya îro jî ez dixwazim mizginiyeke xêrê dest pê bikim. Yekem car dîroka gelê Kurd de lîstika elektronîk dîjîtal ya Kurdî Bêjan piştî keda du salan hat belavkirin. Bakurê Kurdistanê bo zarokên Kurdan fêrî ziman û çanda xwe bibin ji aliyê kompanyayeke Kurd Kurdî projeyeke mezin ya bi navê Bêjan hat amadekirin û ser înternetê bi weke dîjîtal bi sê zimanan Îngilîzî, Kurdî û Tirkî hat veşandin. Projeyê ji fîlmê anîmasyon, pirtûka fêrbûnê û lîstokên zarokan pêk tê. Projê bayekê hatiye amadekirin ku alîkariya xelkên biyanî jî dide fêrî Kurdî bibin. Ev proje ji alî kampanya Erkam Softê ve hatiye amadekirin ku xwediyê wê Kurd e û gelek karmendên wê jî Kurd in. Kampanya li bajarê Batmanê li belê zêdetir karên xwe li bajarê Diyarbekirê bi rê ve dibe. Kampanya sala derbasbûyî hatiye damezrandin, par ji alî hikûmeta Tirkiyeyê ve destûra karkirinê wergirtiye. Yekem prezentasyonê pêşwazîkirina Bêjanê 23 Tebaxa 2020an de li Amedê hat lidarxistin. Îro xwediyê projeya Bêjanê Birêz Behmen Dogu ku temen demê de rêveberê giştî yê kampanya Ekrem Softê ye û stranbêja me ya hezkirî endameke vê projeyê Tahra Mamedova mêvanê vîdeoveşana Rêya Teze ne. Gelek spas Birêz Behman, Tahra xanim ji bo beşdarbûna we di bernamaya me de. Em jî gelek spas dikin. Gelek spas, ser çavan. Yanî gava ku min projeya we nas kir û pir pir kêfxweş bûm ku zarokên me bûn xwedî derfet ku ji teknolojiyê nûjên sûd werbigirin. Ez dil û can bi yekem lîstika dîjîtal ya kurdî ve û her wiha bi sala nû ve we hemiya zarokên kurd gelê me pîroz dikim û spas ji bo keda we gelek gelek hêja birêz Behman. Behmen. Gelek spas dikim Bela Xanim. Tabii sala 1020 yani salek berê ew bû zahmet bû berê yani pandemî zaf ew problemeke mezin bû lê yani hem ji me re problemek bû hem jî avakirina projeya bêjan bû. 4 meh berê ev proje çêbû me li Diyarbekir weke galayeke wênekêş çêkiribû. Yekem yani leyistika dijîtal ya Kurdî me çêkir ev tabî heyecaneke zav mezin e kireceniyeke zav mezin e vêga em leyistika xwe duyemîn jî amade dikin ew jî 10 rojê dina em bêjin di stora de be bê projeya bêjan. Yani birêz Behman ev proje çawa yani çi bû sedem û çawa xuliqî ev îdiya yani we çawa dest pê kir û çima we navê bêjan lê danî ev pir bala min dikişîne. Pêşî vê bêjim bêjan navê qîza min e yani me got xweş e jî dijwazî me ji ber wênekê me navê wênekê danî bêjan. Vêga ev proje çima me çêkir? Bi rastî li Tirkiye Kurdê Tirkiye zarokên me ji zimanê xwe dûr ketin. Yani heta jenerasyona Z'yê dibêjin. Piştî ku sala 2000 çêbûne, ji dayik bûne, zimanê xwe nizanin. Yani ê gunda ê qazaya nispeten piçikekî çêtir zanin zimanê xwe lê ê metropola şehrê mezin bajarê mezin ji zimanê xwe dûr ketin. Tabii di heb sedemê wênakê hene. Yek siyasî ye malum e yani huquqa dewleta Türkiye halê hazir perwerdeya Kurdî musade nake. Ev karê siyasî ye lê ji alê weke bavekî weke ebeveynekê ez dikarim vê bêjim. Sedema dudoya jî dê û bav ji bo zimanê zikmakî kurmancî zaf mücadeleyekî nakin. Yani valeyiyeke mezin heye, xeteyeke mezin heye, di vir de ewka me jî heye. Ez weke bavekî min vê xetaya xwe ez bêjim min fam kir û hem ji bo zarokê min careka din bi zimanê xwe re werne ba hev têkiliya we çêbe hem jî kurmancê me Kurdê me yê Tirkiye zarokê me ew jî bira ji vê projeyê îstifade bikin careka dina zimanê xwe hîn bibin me projeya bêjan çêkir. Niyet bi vî şeklî çêbû wisa bêjim. Spas, spas birêz Beymen. Ev proje çend beşan qadan pêk tê yanî hûn dereqa van qadan ji me re bêjin ji kerema xwe hûrgiliyên projeyê çi ne, plana we ji bo her çar beşên projeyê çi ne pêşerojê de? Projeya bêjan çar beşê wênake hene. Yek lêstika dijîtal me pêşî ji xwe got bêjan gêmê me çêkir. Lêstikê me dijî nava îsal de em ê çar hebê dijî çêkin. Beşa dudo xêzefîlm anîmasyon. Em vêga serê dixebitin senaryoyê çêdikin, muzîkê wênake çêdikin. Bêjan navê xêzefîlma me jî Bêjan Heskîfê. Yani filmeka sînemayê em dixwazin ji xwe bi sê zimana çêbe li cîhanê jî were naskirin. Çanda Kurda jî bi vê vesîlê bi vê xêzefîlmê were naskirin. Beşa sêya pirtûkê zarokan. Bêjan kurmancî hîn dibe. Navê seta me ev e, navê pirtûkê me ev in. Ew jî vê yani 19 pirtûk nava seta me de hene û partê peyvan hene û piştî ku markaya bêjan hate naskirin em ê leystoka jî çêkin. Em ji bo leystoka jî dikarin bêjin beşa çaran. Yê lîstika yekem lîstika dijital yanî ya Kurdî bêjan xêza fîlma wî kengî hate belavkirin cara ewilin we yanî înternetê de? Vêga vê bêjim pêşî me digot em ê xêzefîlm ji bo televizyona çêkin. Yani. Xêze fîlmê vêga malûm e 10 dakika, 15 dakika wî şeklî ew dibin. Televizyona de çêdibin lê me 12 dakika çêkir lê me stratejiya xwe guherand. Me got îca em ê ew bikin. Metraja dirêj em ê çêkin. Yanî saetek û nîv me ji karê televizyona berda. Lê dîsa me got bira karakterê me Bêjan, Şahmeran, hevalê Bêjan bira werin naskirin me dîsa ew kekî çêkir yanî galayekî çêkir. Lê filma me esas ya metraja dirêj Bêjan Eskîfê saleka dina ê li sînemaya ê were weşand berê. Em hêvîdar in. Lê ji kerema xwe çîroka Personaja xêzefîlma xwe ya sereke Bêjanê me re bêjin. Yanî Bêjan çend salî ye, ji kîjan deverê Kurdistanê ye û dîsa çend personajên Kurd hene. Yanî we ji çîrokên Kurdî kîjan personajan kar aniye? Yanî wê ewa xwe da projeyê li Bêjanê da û we kîjan teknolojiya serdemê bi kar aniye birêz Bêhmend? Belê. Vêga Cîkî xwe wekî 8 salê, cîkî 12 salê yanî Bêjan Bêjan kî ye nasiya Bêjana xwe bidine temaşevanê me. Belê. Bêjan 8 salî ye li gora xêzefîlmê. Belê. Batmanê ye li mala wê nake li Sasonê ye. Sason malûm e qezayeke Batmanê ye li Çiyayê Mereto yanî qonaxeke qonaxê Amedê, Diyarbekir û zanin ew qonaxê kevir. Qonaxa wisa de dijî. Di nava yanî çîrok bi rastî çîroka me tiştekî nû çêkir. Ez wisa bêjim vêga karakterê me çîrokê me zaf in. Mesela hevalê bêjan karakterê orijinal in û şahmarana me heye. Belê belê. Nîv însan, nîv heywan em bêjin. Ew jî şahmaran. Belê belê ew jî karaktera me duyemîn e lê ez vê bêjim yanî çanda me de karakterê yanî karakterê dîrokî ez bêjim me di xêze fîlma xwe de jî me cî daye wanekê kî ne ev Cezerî Cezerî yanî temela software yanî yazılımê avêtiye wisa bêjim ji Cîzrê ye û Selhattin Eyübî Selhattin Eyübî li gora xêzefîlîma me qiralê Heskîfê ye. Ew welatê wanekê ji ber Moxola ve tê ew kirin yanî îşgal kirin ji ber wênekê hawar dike û bêjan û hevalê wênekê ji îsal yanî sala 2020 diçine sala ewkê 1300 yanî belê belê yanî ewkeka wisa heye bi şahmaranê re diçin diçine dîrok yanî ciyê kevn ciyê dîrokî çine belê belê yanî têk wisa heye û Zîryab Zîryab mesela di projeya me de heye vêga Zîryab muzîsyenekî Tara Xanım çêtir zane zaf meşhûr e û di dönema Abbasiya de muzîsyenê sarayê bû. Paşî diçe Endulus dewletî lê temelekî baş avêtiye ji bo muzîkê û xwe jî Kurd e. Di xêzefîlma me de Zîryab, Şahmeran, Selhatîn Eyûbî, Bêjan û hevalê Bêjan tev hene û me bi teknîkekî sînemayê me zaf wanekê delal aniye ba hev û piştî ku we temaşe kirin hûn ê bibînin. Serçawa yanî beriya bêjanê em zarokên me çanda xwe vê nas bikin, dîroka xwe vê nas bikin. Pir tiştê projeyeke rastî jî pir girîng e. Birêz Beyman te kareke wisa mezin kir eger kerema xwe du giliya bêje nasiya xwe bide temaşevanê me Behman Dogu kî ye? Yanî Tu ji ku dayik bûyî? Kurtî, kurtî gelek dema te nastînim pir bala bala min jî dikişîne ya temaşevanê me jî dikişîne. Estağfurullah. Ez sala 1979 li Batmanê çêbûm ji dayik bûm. Ji Batmanê me. Mektebê min li Batmanê xwend. Ji derve min üniversiteyê xwend. Dev ji üniversiteyê berda. 10 sala dora 10 sala min ticaretê amel kir. Paşî min 5 sala rojnamevanî kir. Gazeta min hebû dîjîtal û wekî din nêzîkî sê salê jî em karê anîmasyonê dikin bi ser projeya bêjan dixebitin. Belê. Gelek spas, gelek spas. Kurt û bi rêk û pêk. Niha em derbazî bal stranbêja me bibin. Tara xanim tu bi xêr hatî bernameyê me. Yani wek endameke wê komê ez dixwazim ji te pirs ji we pirs bikim çawa çêbû hûn tevlî vê projeyê bûn yanî çi karî dikin we çawa hev dinas kir we û birêz Beyman pir bala me dikişîne kerem bike. Belê me çawa pê hesiya rojekî me ji bo piştgiriya bêjanê vîdeo çêdikir. Wî çaxî kekê Behmen wî çaxî kekê Behmen ji min re gotibû tara wê rojek pê pêwîstiya me wê bi we çêbe. Min jî gotibû ser serê min ser çavê min zaten pir kêfa min ji projeyê re hatibû. Ji bilî vê projeyê hê ez tevlî projeyê nebibûm. Bo min proje tena bi serê xwe ji bo zarokên me, civaka me û pêşeroja me di asteyeka bilind de tê weteya hêvî. Hêvî û em bêjin ji bo zimanê me hêviya ziman, hêviya rûkeniyê, hêviya şahiyê, yanî bi rastî bi her awayî projeyeka ku tije hêvî ye ji bo min û di nava Kurdan de, di nav çanda Kurdan de yekemîn proje ye. Loma ez bi dil û can, bi dil û can tevlî projeyê bûm. Û proje bû mala min yanî ji bilî her tiştê ku ez di nav de bikim, ez di nav de hebûm ma jî tune bûma jî wê ew proje mala min biya ji ber ku ew ê bibe mala zarokên me, zimanê zarokên me. Tu jî xwedî zarokî qîza te jî lê temaşe dike ne wisa be pêş de gotin. Belê belê ji xwe kekê Behmen gelek spas dikim ji kekê Behmen re ewî ji min re bi rastî gelek setên wêjanê şandin û em her roj bi Êlenyayê re li ser dixebitin her êvar em pirtûkeka wê dixwînin li ser lîstoka dilîzin ji bo me bû bi rastî kêfeka pir mezin û hêja. Ez gelek spas ji kekê Behmen û hemû kedkarên vê projeyê re dikim. Ev projeyekî projeyekî bi rastî gelek gelek hêja ye û ji xwe birêz Behmen jî dizane ka ez çiqasî ji vê projeyê hez dikim. Û ne tenê ez, her kesê ku di nav de ye û her kesê ku di nav de nîne jî zaf girîngiya wê zane ji ber ku giraniya wê zêde ye. Rast e. Li gor li gor ez ez yanî zanîna min gelek hunermendên navdar yanî ji Hollywoodê Tirkiyê wisa xwend beşdarî vê projeyê bibin. Hunermend helbestvan û nivîskarên me yên navdar jî her wiha stranbêjên Kurd yên navdar jî wê beşdarî projeyê bibin. Ji kerema xwe derbarê wê de me re bêje Tara xanim yanî niha kî di ser gelê we dixebite ji hunermendên me û wê çi bikin yanî rola wan vê projeyê de çi ye gelo? Xwişka Bêla ev em nikarin li ser van xala hê zêde baxin ji ber ku ev ne nehatine diyarkirin. Belê û ev ji xwe ne beşa min e ewa kekê Behmen wê behs bike. Yanî kekê Behmen jî dibêje wê gelek hunermend elbet nav de cihî bigirin ne tenê hunermendên Kurd hunermendên Tirk jî ji ber ku proje bi Îngilîzî ye bi Tirkî ye bi Kurdî ye lê kîjan hunermend wê di ku derê de cihî bigirin ew hê têne diyarkirin yanî hê tê projekirin tê nivîsandin loma jî di wext gava wextê wê hat ji xwe birêz Behmen wê behsa wan bike. Gelek spas bo bersîva we. Birêz Behmen niha zarok yanî ji çar aliyên cîhanê beleqeyek mezin fîlmên anîmasyonê yên Japanî, Amerîkî, Ewropî temaşe dikin. Hûn çawa difikirin di vê rewşa yanî vê konkurensek mezin yanî pêşbaziyek mezin de bêjan dê bikaribe cihê xwe di bazara fîlmên anîmasyonê û lîstikên yên zarokan de bigire birê fikra we? Yanî meriv karekî baş bike muheqeq ew kar ê were naskirin. Yanî sînemayekî baş li kurê were çêkirin jî muheqeq ew dibe. Yanî tê naskirin û bi milyona însan temaşe jî dikin. Vêga bêjan li Heskîfê em li Tirkiye çêdikin. Projeya heta vêga mesela li Tirkiye çêbûne Ez ji bo ku piçkekî were famkirin vê bêjim. Mesela li gora perê Tirkiye 2 milyon, 3 milyon, en zaf 4 milyon mesela masraf hatiye kirin. Yani bütçeye wanekê wî şeklî. Bütçeye bêjan Heskîfê en kêm du qatê wanekê ew be em ê em masrafekî zêde dikin ji ber ku. Em dixwazin tiştekî zav baş çêbibe. Yanî weke Tara Xanim jî bas kir. Vêga em navê wan nekê nabêjin lê hunermendê zaf naskirî xuyayî hene di vê projeyê de. Hem ê Tirk hem ê Kurd. Yên biyanî yên Kurd belê. Belê belê biyanî Kurd ê Tirk ji ber ku bi sê zimana çêdibe vêga wextê ku me xêze fîlma xwe qedand li Erbîlê jî niyeta me ye li Hewlêrê jî em galayekî çêkin û li Îstanbulê jî û li Ewropayê jî li Amerîkayê jî projeyeke mezin e em serê dixebitin yanî zaf em nikarin behs bikin bira meraq çêbibe bira meraq çêbibe tiştekî zaf delal çêdibe dikarim wisa bêjim. Hêvîdarim Kurdên Sovyetê Kurdên Sovyetê piştgiriyekî baş bo Bêjanê bikin û em li Moskovayê jî em li Moskovayê jî galayekî çê bikin ne wisa baş Gotinê we razî me. Birêz Bêhnan, serkeftina projeyê yanî femdariyê piranî hilbijartina karmendên pispor ve girêdayî ye. Yanî hûn tîma xwe bi koma xwe karmendên xwe razî ne yanî çend karmendên we hene û çend ji wan kurd in. Hûn karmendan çawa dibijêrin pîvan Pîvan çi ne gelo? Pêka tabi karmendê me hevalê me şixulkar ew kin yanî vêga dora 35 hebane lê ji ber ku em karê sînemayê jî çê dikin personelê me ê zêde bibin yanî em ê dora yanî sedî jî em ê zêdetir bin nava çend mehî de wisa bêjim lê halê hazir li ofîsê me Batmanê ê Diyarbekir dora 35 hebane û zafê wanekê Kurd in yanî wisa bêjim tabii nava me de Ereb jî hene Tirk jî hene ji bo me ev muhîm e yanî bira liyaqat bin yanî karê xwe baş bikin hevalê me pispor in yanî di karê xwe de di alana xwe de pispor in ew kê me yanî hevalê me îşê xwe karê xwe zaf delal çê dikin û leystika bêjan jî ev diyar e û sînemayê de jî herkes bîne Tara Xanim jî weke ku got bêjan kurmancî hîn dibe ev ser pirtûkê kurdî kurmancî eleqeyeke mezin yanî çêbû jê re vêga dê û bav bi zarokê xwe re ew jî hîn dibin. Ew jî hîn dibin tenê ne zarok yanî dê bav jî hîn dibin. Proje yanî bi sînemayê ê bibe biyanî ez dikarim wisa bêjim. Bibe biyanî evet. Lê bot hûn kîjan kampanyan re dixebitin yanî ku projeya xwe pêk bînin yanî pêşerojê de armanca we heye gelo bi kampanyên biyanî re bikevin têkilî eger heye ev kîjan kampanî bin birêz Beymen? Bi rastî vêga em li gora şertê xwe, li gora îmkanê xwe karê xwe dimeşînin. Lê ji piyasa leystika ya dijîtal a yanî wisa bêjim piyase di dinyayê de vî îşî en baş malûme Amerîka dike. Weke dibêjin Silicon Vadisi li San Franciscoyê. Hedefa me em li San Franciscoyê li wirê em ofîsekî vekin û tiştê cîhanî çêkin. Hedefa me ew e lê halê hazir yanî hinek xebatê me hene yanî ewkê me hene lê em şirket tenê ne li gora îmkanê xwe hereket dikin ji ber pandemiyê malûm e seyahat jî çênabe yanî hûn tev jî zanin bi rastî em me dixwast em hatine New Yorkê jî em em werine Moskovayê jî Londrayê jî li wirê kompanyayê mezin hene ê ser lêstikê dixebitin ser sînemayê lê ji ber pandemiyê bi rastî vêga ew kinin. Yani en gelek ji me re ew belê. Şixulê tu me xirab kir pandemiyê. Yani pêşerojê de birêz Behman. Pêşerojê de muhakkak têkiliyê me çêbin. Belê belê ez hêvî dikim. Yani derbarê projeyê bêjan de çi fikrên we hene? Yani hûn ê hê berfirehtir bikin yani armanca kampanya salê we çêkiriye êdî. Hûn dixwazin dewa berfirehtir bikin. Tabii yani vêga îsal vêga ji xwe lêstikeka me heye dora de rojê dina lêstika me duyemîn jî em ê ser Play Store App Store em ê bidine naskirin û îsal em ê çar heb lêstika çêkin. Yani ji alê lêstika ve ez bêjim hedefa me çar lêstike û. Îsal em dixwazin Bêjan Heskîfê xêzefîlma xwe jî xilas bikin û Zazakî Zazakî setekî ji bo zarokê Zaza malûm e ew jî yanî Kurd in û Zazakî jî hinda dibe maalesef hinda dibe. Vêga karekî me wisa jî heye nivîskarê me serê dixebitin em ê seteka Zazakî jî çêkin ev îsal hedefeka me wisa jî armanceka me jî wisa jî heye. Yani çar lêstik û xêzefîlîm û seta Zazakî îsal karê me zaf e wisa bêjim. Ez vara serkeftinê dixwazim. Lê bo danasîna projeya xwe min xwend malperekî de we balên cûr be cûr yên siyasî re hevdîtina pêk anî we di hevpeyvînekî de diyar kir ku bo we bo hevdîtina daxwaz Serokkomarê Tirkiyê kir û Ahmed ya Erdogan û Ahmed Davutoglu jî kiriye. Herî dawî li Enqerê paytextê Tirkiyê we Serokê Giştî yê Partî Opozisyona Sereke ya Tirkiyê Kemal Kılıçdaroğlu re hevdîtinek pêk anî. Evî soza çi da wek birêz Beyban? Yanî çawa qebûl kir projeya we bêjan? Min dît wekî Belê belê rast e. Yani medyayê de zaf derket. Yani projeya me yani me naskirina wê nakê baş kir. Em çûne baş qebûl kir erê wana. Belê belê em çûne HDP jî, Hudaparê jî, Deva jî navê wan e kewsana malûm e û Davutoğlu jî randewê bide me. Tabii nexweş ket. Çend roj çend rojê din em ê pê re jî xebertin. Cumhurbaşkanı Erdoğan re jî me taleba me ew kê çêbû. Ew jî pêş de ê belî bibe. Kılıçdaroğlu re me xeber da yanî ew jî Kurd e. Yani Zaza ye. Çikekî bahsa belê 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 yani Kılıçdaroğlu jî Kurd e yani Yani herkes zane. Me seta xwe hediye kir jê re. Kêfa wînekî zaf hat. Me jê re jî got me got em dixwazin belediya de belediye jî malûm e Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Mêrdîn destê CHP de ne teva CHP qezenç kir. Malûm e Kurdê me yani raya xwe dane CHP. Ji ber hinek dengê siyasî ew jî zanin vê nake û seçmenê Kurd Hêviyeka wa heye yanî dixwazin belediye ji bo wanekê jî tiştekî bike. Em jî vê dibînin, ew jî wê dibînin zanin. Me me got yanî em dixwazin projeya bêjan pirtûkê me ser belediyê wen belav bibin yanî hûn va seta ew bikin. Parve bikin falan ew kir yanî got em dixwazin Belediya Îstanbulê di serî de ew bike va seta bistîne û dijîtal platforma wanekê jî heye yanî ser platforma înternetê got em dixwazin mesela projeya bêjan li dinyayê kî têkeve weke sîstema we bira kurmancî hîn bibe Kılıçdaroğlu yanî zaf baş ew kir yanî eleqedar bû. Belê belê yanî projeyeka resmî ye malûm e. Vêga ev proje me li Diyarbekir ew kir yanî Teknokent e li Tirkiyê karê teknolojiyê li va mekana çê dikin. Hinek heqê we hene mesela Sanayî Bakanlığı ê karê teknolojiyê ew ew lê dirênin. Bêjan bi wê erêkirina wanekê derketiye û ji ber ku resmî ye CHP jî partiyê di jî netirs yan wisa bêjim vega malûm e Kurdî Kurdî tiştekî bi tehlîke ye lê ji ber ku projeya me resmî ye tiştekî sivîl e eleqeyeke mezin me dît ez wisa dikarim bêjim yani. Yanî di kategoriya lîstika de sepanên kurdî yên ji bo zarokan ji aliyê perwerdeyê naskirina ciyanê kêm in yan jî qet tune ne, tune bûn min we jî got. Li gor min girîngiya projeyê we ev e ku hûn we vê valayî tije tije bikin birêz Mehman. Tecrûbeyên ciyanê de yanî mirov dibîne ku civakên ku bi asîmîlasyonê ve rûbirû mane ji bo zarokan bêtir berhemên hunerî afirandine lê hunera kurdan de Yanî ji bo zarokan xebat û perwerde bixabin kêm in û hûn berhemên ji bo zarokan çawa peyda dikin birêz Behman? Yanî divê ev ê de bi dijwarî çêdibe yanî astengî hene berhemên zarokan? Yanî di projeya bêjan de me ti ew kekî nedît lê vê bêjim vêga mesela ekîbê me ew kê me şixulkarê me mesela ser projeya bêjan dişxulin mesela ji bo ku pêşvetir hare û. Yanî projeyê me dijî hene vêga di aplîkasyonê Kurda de yanî ew kitinin tenê ferheng hene belkî bala we jî kişandiye ferheng hene ji ev valayî mesela me dît aslında beriya bêjan projeyê me din hebûn lê me dît mesela di aplîkasyona de di mecreya dijîtale de derheqê Kurdî de tiştek tine di hepsê heb ferheng hebûn ew jî yanî binyeteke baş çêkirine şüphesiz karê qîmetin lê valeyeke mezin hebû me vê valeyê û weke Erkam Softê me got me vê valeyê ew bikin em dixwazin yanî kompanyayê dijî çê bibin yanî karsazê me zaf in yanî erê me yekemîn lêstika Kurdî çêkir ama karsazê me dijî çê bikin bira netirsin yanî ticareteka yani mesele xizmet be xizmeteka baş e mesele qezençkirina pera be yani îşekî baş e karekî baş e vêga li dinyayê ez dikarim vizyoneke wisa bêjim kompanyayê en mezin ê ew kêne ê softwarê ne yazılımê ne yani Tesla Microsoft ji wara bêjim mesela Facebook yani û li Tirkiyeyê mesela bi 10 milyona 20 milyon dolara heta bi milyar dolara leystik hatine firotan Amerîkayê. Yani karekî zaf baha ye. Yani hûn ticareta xwe bikin, perekî baş qezenç bikin, hem jî ji gelê xwe re xizmetê bikin. Belê, destpêkê de bibikevin. Belê. Tiştekî yani business tiştekî sane dibe ser bikevî dibe destpêkê bibikevî lê xêreke mezin dikî bo gelê xwe. Yani alî aborî ev projeyê jî bala min dikişîne birêz Behman. Yani diyar e ku damezrandina projeyek va pir biha ye û her karzaz li pêşerojê dinêre êşka we jî got qasî ez dizanim business plana we heye pêşerojê de lîstoka bêjan, mala bêjanê, cilên wê, kirasên wê wekî aksesuar çêkin û bifiroşin. Îdiyeke gelek baş e bi rastî êdî dê lîstokên Kurdî jî hebin ciyan pê lîstoka bêjanê weke sîmbola çanda Kurdî nas bike. Li kîjan marketan înternetê merî dikare yanî ev bêne firotan yanî mesela mirov bixwaze lîstika bêjanê yan anîmasyonê bêjan bişopîne tora înternetê çawa û li ser kîjan navnîşanê adresê wê bigere kî derê çawa zarokên me dikarin wê temaşe bikin birêz Beyman ji kerema xwe Belê vêga yanî xêze fîlma me anîmasyon weke ku min got saleka me xilas be û ser sînemayê piştî nîşandana sînemayê weke Netflixê dua dijîtal platforma da ê were ew kirin firotan û leystikê me jî şixwe ser App Store û Play Store ew yani vêga diyayînê de yani 160 dewletî de êgo mesela Play Store de App Store de Bêjan Game yaz bike û dikarin daxînin. Wekî din Türkiye me jî e mağaza elektronik mağazaya me heye ser wirê bêjan kurmancî hîn dibe pirtûkê me jî û ser wirê dikarin bistînin. Gelek spas. Ji ber ku zanî diasporaya Kurdên li derveyî welat nêzîkî 8 milyon e. Ji bo ku zarokên diasporaya Kurd jî vê projeyê peyda bikin lema min pirs bikir yanî pirs kir ne ku tenê zarokên welêt lê derveyî welêt jî gelek gelek pir pêwîst e tiştekî pir girîng e. Niha ez destûra we derbazî bal Tara Xanim bibim. Vê serdemê de Tara Xanim zarok gelek dibin tesîra televîzyona danin û çelepê fîlmê ku ev temaşe dikin bandorê li ser heşê wan, nirxê wan, derûniya wan exlaqî dike. Ez zanim qîzeke we heye birazî we pê bike. Çawa dayîk hûn baş pê dizanin anîmasyona nûjên çawa bandorê li ser derûniya zaroka dike. Dibê çawa dê û bavê bavê bav kontrolê bikin wekî zarokê xwe ji bandora reklamên xirab, ji fîlmên agresîv biparêzin. A fîlmek yanî projeya bêjanê heye yê mîna bêjanê kêm in mixabin gelek tiştê sa agresîf hene. Çi dibêjî dibêjin Tara Xanim? A rast di vê wextî de yani di vî zemanê de kontrol tiştekî pir zor e, pir pir zehmet e. Yani mirov hewl yani mirov gava hewl dide kontrol li ser zaroka çê bike, ew jî bi awayekî xirab tesîr dike. Gava ku mirov berde jî ew jî bi awayekî xirab tesîr dike. Loma jî. Pêwîst e ku em navberekî bibînin yanê mesela gava ku mirov di YouTubeê de tiştekî dide temaşekirinê yan jî zarok em bêjin li ser televîzyonê tiştekî temaşe dike divê ku ew ê ku bikevin rêzê em bi xwe diyar bikin ew vîdeoyên kî piştre bikevin rêzê em bi xwe diyar bikin ji ber ku bi rastî bi her awayî vîdeo bi her awayî tişt derdikevin pêşiya zaroka û eva li ser psîkolojiya wan û her wiha halê wan ê ruhî tesîreka ne baş dike. Loma jî bi rastî em di wextekî pir zor û zehmet de ne. Hûn jî ez hinekî ji we biçûktir im lê belê zaroktiya me erê erê zaroktiya me Zaroktiya me pir cuda bûn. Ne em ne li ber televîzyona bûn û ne jî li ber telefona bûn ji xwe telefon tune bûn. Em sibê heta verî nav kuça û nav baxa û nav bostana de bûn. Problem heye. Belê. Sibê het problema telefona aniha bawer bikin ji bo hemû zaroka û di her malekî de heye mixabin. Yanî dayîk û bavê Herî ku zêde zêde li ser zarokê xwe dixwaze tesîreka, bandoreka baş û di cîh de bihêle, di wê malê de jî pirsgirêkên pir mezin hene. Pir pir mezin e. Yanî ew tiştekî ew karekî em bêjin yanî divê ku mirov baş eyara wê çêbike, baş bike. Ji bona ku zarok di bin tesîra tiştên wisa de nebin û her wiha yanî ji bona zimanê kurdî ya ji bo zimanê kurdî a niha bi rastî xwişka Bela te jî got ne tenê li Tirkiyê lê li tevayî cîhanê zarok êdî asîmile dibin zimanê xwe bîr dikin. Mesela Kurdên me yê diaspora ê Rûsyayê mesela ên Kirgizistan, Kazakistan, Ermenistan û Gurcistanê beriya Heliyane. Ji ber ku ez nêzîkî du sal berê çûm me Kafkasyayê mala xwişka xwe, zarokê xwişka min êdî bi rûsî diaxivin. Yanî nav xwe de xeberdana kurdî êdî xilas bûye. Loma jî projeye mîna proje wekî projeye bêjan ne tenê ji bo Tirkiyeyê lê ji bo Kurdên Îranê, ji bo Kurdên Iraqê, ji bo ên Sûriyeyê, ji bo her derê Rûsya, Ewropa Ji bo hemû zarokên Kurd ên cîhanê projeyekî pir girîng e û ne tenê ji bo zarokên Kurd lê ji bo zarokên ecnebî û biyanî jî tiştekî pir baş e. Wê zarokên bi rastî ez dixwazim li vir tiştekî bêjim, tiştekî pir girîng e. Em civaka Kurd em zêde qîmetê nadin rêkên hunerî, em bêjin sînema, şano, muzîk, yanî muzîkal lê bi zimanê şano, bi zimanê sînema, bi zimanê rêzefîlmên zaroka bi wî zimanî em dikarin çêtir û zûtir çanda xwe bi cîhanê bidin naskirin. Eva rê rêyeka pir zirav e, rêyeka pir zirav e ku zû dikeve dilê mirova. Bêyî yanî em bêjin bêyî zimanê hişk, zimanê hişk nav de tune, zimanê polîtîk nav de tune, siyasî tune, dilê kesekî birîndar nake. Yanî kesek jê naşê, kesek jê tiştekî hilnade. Huner bi tevayî huner gava ez dibêm huner sînema jî di nav de û lîstikên zaroka jî di nav de, muzîk şano jî di nav de, hemû tişt di nav de zimanê herî herî xweşik zirav ji bo danasîna çand û hunera civakekî ye. Loma jî ji bo vî tiştî pir girîng e ku em bala xwe bidin van projeya û van projeya li hev zêde bikin yê heyî divê ku em piştgirî bidin yê ku tune ne jî divê ku em bi hev re hewl bidin bixuliqînin. Yanî ji bo wê gava ku me Ev rêk ji bo xwe hilbijart û me di vî warî de kedeka bêhempa da wê zarokên me jî nekevin ser wê bala zarokên me jî bikişînin ji ber ku ji bo zarokên me kurdî tiştekî nû ye. Yanî ne tiştekî ku sibê heta êvarê li ser televîzyona dibîzin an jî li ser înternetê li ser kompîter yan jî telefona dibîzin. Kurdî ji bo zarokên me tiştekî nû ye û zarokên me zanin ku dê û bavê wan carna bi zimanê kurdî diaxivin, dikeve guhê wan, loma wê bala wan bikişîne, wê hêdî hêdî bikeve ruhê wan û wî ruhî va gava ew mezin bûn, wê pêşeroja wan jî hê zêdetir û zelaltir be. Rast e jî hêvî dikim. Yanî hûn dixwazin kîjan kanalên kurdî de yanî xebatên xwe nîşan bidin? Tara xanim birêz Behmen kî ji we bersivê bide yanî we televîzyonê Kurdî re yanî peyvan pevgirêdan çêkiriye wekî zêde zêdetirin ku zarokên Kurd bikaribin berhev bin we temaşe bikin. Yekî Behmen dixwaze bi bersivê. Belê. Yani xêze filma me ne metrajê kinin. Yani ji ber wênakê yani karê sînemayê ye. Ji ber ku karê sînemayê ye Bêjan Heskîfê televizyon yani têkiliyê me televizyona re halê hazir çênabe. Yani konsepta me ya konsepta sinemayê. Belê belê. Yani karê me bi televizyona re tune. Belê. Femdariye. Birêz Behman yani çend ofîsê wan hene û kîjan bajarên hene yani kî derê hûn berhemê xwe amade dikin kîjan bajaran danasîna prezentasyona projeya we çêbû we yekem car kî derê xebata xwe nîşan da? Yani ofîsa me yekemîn tabî Batmanê ye. Vêga jî Batmanê ye belê. Li Diyarbekir deh heb hene û li Îstanbulê em haziriya amedeya ofîseka di jî dikin. Li virê Bêjan Heskîfê stûdyoyeka mezin ya anîmasyonê em ê çê bikin. Xebatkarê me ê li virê ew bin û hedefa me em li ewkê jî li Amerîka jî ser karê zaroka em Belê yani pandemî piştî got yani dev ji me berde dev ji dinyayê berde susa bêjim. Em em dixwazin Amerîka jî muhaqqaq ofîsekî yani hedefa me îsal wisa ye em dikarim wisa bêjim. Lê helbet jî ji bo amadekirina projeyeke bi vî awayî bi xercên mezin ve girêdayê cenabê we jî got, eger ne tiştê veşartinê budçeya vê projeyê çi qas e gelo? Û kîjan dezge yan kes yan partî Kurd alîkariya madî ya we kirine yanî Yani ev cîva kirin mesrefê kerem bikin. Ne şahsiye şahsiye yani ew kê me tinin şirîkê me tinin ev tenê çê dikim îmkanê şahsî lê yani karsaz karin ew bikin yani ji bo ticareta xwe ji bo ku pere qezenc bikin dikarin bibine şirîkat şirîkê me. Tabii bêjan projeya bêjan projeyeke mezin e û ê meztir be jî. Yani ez dikarim vê bêjim vêga qîmeta bêjan li dora 10 milyon dolarê ye. Yani ser va raqama em dixwazin mesela şirîka em hîseyê xwe bifiroşine şirîka û yani salek adina ev raqam piştî ku projeya bêjan çêtir hate naskirin ê zaf zaf zêdetir be. Yani karê teknolojî karê lîstikê zaroka bîlhasa pereyekî zaf baş dike. Yani karê bêjan yani hem ji alê aboriyê ve yani karekî mezin e îhtimaleke mezin e ku pereyekî baş jî meriv qezenç bike û hem jî hezeke manevî heye. Yani hûn ji bo gelê xwe xizmeteke baş dikin. Yani ji bo çanda Kurda, ji bo zimanê Kurda xizmeteke mezin dikin. Ji ber wênakê yani ji di aliya ve jî projeyeka ew ke yani muhîm e. Karim wisa bêjim. Lê yanî pirsgirêkên projeyê we çi ye û balkêşbûna projeyê we çi dane li gor we hûn çi qasî zû zû mezin dibin birêz Behman yanî li gorî dilê we ye? Wallahi yanî li gora şartê pandemiyê li gora şartê Tirkiyeyê em baş diçin. Ez dikarim wisa bêjim. Lê piştî pandemiyê em dixwazin têkiliyê xwe bi kompanyê derveyê welat yani İngiltere, Kanada, Amerika, belkî Rusya em têkiliyê xwe bikin. Halê hazir weke ku min got ji ber pandemiyê zaf yani zaf zêde ne dilê me lê li gora şarta şartê dinyayê pak e yani em baş diçin yani çêkirina leystika û sînemaya û pirtûka zaf zehmet e, zaf baha ye. Me nava du sala de pirtûkê Kurda yani bêjan kurmancî hîn dibe me çêkir emek yani kedekî zaf mezin bû û wekî din me konseptekî çêkir temela sînemaya bêjan me avêt. Belê belê yani vêga çar leystikê dijî em ê çêkin. Yani çar leystik yani ego karê teknolojiyê dikin zanin ku hedefeka zaf armanceka zaf mezin e. Yani pandemî weke ku min got müsaade bike malum e yani ji ber pandemiyê devlet ew dikin yani pirsgirêkê mezin dikişînin. Em jî weke şirketekê tabii jê ew dibin. Lê ez bawerim sê çar mehê dina sê çar mehê dina ê dinya weke berê hêdî hêdî ê normalleşme çê bibe yanî piştî wê normalleşmê. Em hêvî dikin wekî red be ev koronavîrus red be here îsal. Yanî ji ber vîrusa koronayê cenabê we jî got hêjka yanî em pêvajoyeke gelek dijwar re derbas dibin. Vîrusa koronayê hemû warên jiyanê yanî bandorê dike û nexweşiya vîrusa Covid derbeke mezin li seranserê cîhanê xist. Yanî min çendekî berê vê klîpeke dît birêz Behman li ser Covid 19 ji bo zarokên me klîpeke we çêkiribû ser yanî zarok Belê pêjan serê wê zarokan re diaxive yanî dibê destê xwe bişon, berdevkê xwe bidin ber devê xwe pir pir xweş çêbûye. Destûra we ez ê birêz birêz Marûf ji kerema xwe bê klîpê em temaşe bikin û em berdewam bikin. Gelek klîp klîpeke biçûk e lê gelek xweş e. Em temaşe Merhaba ji we hemûyan re. Wekî hûn jî dizanin hemû dinya li dijî şewbê têdikoşe. Ji kerema xwe em tev destê xwe her car bişon, berdevkên xwe bidin ber devê xwe û ji bo dûrahiya xwe ya civakî em hay ji xwe hebin. Yanî klîpeke gelek xweş çêbû bi rastî. Zanî zaro diha vê zêde ku dariya bejanê bikin ne ku dê û bavê xwe. Yanî ji bo xatirê bêjanê vê berdevkê bidin ber devê xwe. Belê belê aye ji xwe hebin dibêje rast e belê. Saeta we xweş rastî jî bi vîdeoyeke pir pêwîst bû. Niha ez bi destûra we derbazî bal tara me bin. Yanî tara xanim Ez em êdî digihîştine dawiyê ez dema we nakim zanim gelek mijûl in di birêz Behman Tara xanim yanî çi te dereqa çi dixwazim ya nikarim ez we nebêjim derew yanî klîp ji albûma we ye nû we du kilamên nû çêkirine ser ji albûmê xwe yek xewna giran klîpek gelek xweş kalîteya bilind amade kir pêşkêşî muzîkhezan kir û klîpeke jî nû we Deng çû. Niha dibîzim, niha dibîzim. Yani ez dibêjim we we surprîzek baş bû me amade kir ji bo temaşevanê me ji bo muzîk hezan û klîpeke nû ser serê salê we ser tora înternetê belav kir. Li gor min kilame gelek serkeftiye bi rastî yanî diyariya sala Sersala nû kilama serê salê surprîzeke ja bû. Sersala we û herwiha kilama we ye nû pîroz be bi Tara Xanim. Gelek spas ji bo diyariya we. Kilama nû jî wek hemû kilamên we gelek hestiyar û xweş awaz in. Em ê eseyî vê kilamê di bernameya xwe de raberî temaşevanê xwe bikin. Birêz Behmen eger em feydê sala çûyî encam bikin û ji bo we sala 2020an çiqas dijwar bû û di jiyana we de çi giwêrî û sala kevn dê çawa li bîra we de bimîne? Em ê dê digihîjine dawiyê. Sala sala çûyî tabî yanî pandemî pandemî tabî heyata me zaf ew kir. Ew ew tiştê ne baş bû lê çêkirina bêjan avakirina projeya bêjan ji ber wê alê em bêjin ji me re baş baş bû yanî anî me mizgîniya xwe da me karê xwe baş çêkir yanî ji hêla min ve zaftir yanî em zaf betilên ji ber bêjan saleka bereket bû ez wisa bêjim em zaf şûbûn lê ji alê pandemiyê ve jî yanî em aciz bûn yanî ma ji ber bêjan sala 1020 ji min re saleka bi qîmet e. Aha, kêm kes hene ku sala çûyîk bûna neka baş be lê ez dixwazim sala nû daha baş be ji bo we. Yanî pilavê planên we hêviyên we ji bo sala 2021an çi ne û di sala nû de dê çi daxwazên we hene û çi gotinên we ji bo civaka me hene birêz Peyman gotinê we dawiyê kerem bikin planê we çi ne em ê Yani min min qasek berê jî gotibû vêga ji xwe plana me îsal ya hezar û yani îsal ew ke me diyar kiriye ji xwe em xêzefîlma xwe bêjan Heskîfê em dixwazin tiştekî baş yani em çêkin galaya xwe jî çêkin hem li Stenbolê hem li Hewlerê hem jî li Awropa belkî inşallah li Moskovayê û wekî di jî lêstikê xwe em dixwazin yani li cîhanê were sahkirin. Hedefekî me wisa heye û ji xwe yani lêstikê me weke sînemayê weke xêzefîlma bêjan. Ne tenê bi zimanekî ye. Erê em önimeka yani ew didine Kurdî lê İngilîzî jî heye, Tirkî jî heye, belkî em Erebî jî ew bikin. Yani ji alê leystika ve, ji alê sînemayê ve û ji alê têkiliyê kompanyê derveyê welat ve em dixwazin hinekî di jî pêş ve harin. Hedefê me ji bo îsalê vê sala nû ev e. Dikarim wisa bêjim. Serketina we dixwazim. Bi Tara Xanim jî pirsa dawiyê ji bo ve sala kevn dê çawa li bîra we de dimîne û planên we ji bo sala 2020 çi ne Tara Xanim? Belê beriya her tiştî min du stran çêkir wê niha ez ê li ser albûma xwe bixebitim da ku ber bi dawî bibînim û her wiha stranên nû ên bi gotin ku di bêj di nav fîlma Bêjanê de bêm karanîn ez ê wan binivîsim li ser wan dixebitim bi dil û can ji bona min kelecanekî pir mezin e ez li ser wan baweyek giştî dixebitim û her wiha Çend projeyên min î dinê hene ku ez niha naxwazim behsa wan bikim. Tiştekî pir bi çend hunermendên Kurd re em dixwazin hinek tiştên xweşîk ji bo we amade bikin. Lê a herî girîng ji bo min a niha albûma min û her wiha projeya Bêjanê ye û stranên wê ne ku ew stranên ku bi gotin yanî stranên di Bêjanê de ê bi gotin her wiha ji xwe di fîlma Bêjan de wê stranên anonîm jî hebin û her wiha Muzîkên nû ku ji hêla aranjerê me yê hêja ku em ê di demê pêş de bêjin tê tê amadekirin wê ew muzîk hebin. Yanî ji xwe eva têra me dike ji bo îsal. Eva têra me dike. Saleke gelek bê yanî xweş be saleke yanî qinyetdar be ez rastî jî texmîn dikim salek bi bîstiyekê de gelek tiştên nû em ê bibînin. Kerem bike. Her wiha beriya her tiştî bila her tiştek bi tenduristî be. Bila em baş bin, tenduristiya me baş be. Tiştên din ê ez pir bawer im ku wê bi cih bên û em ê bi ser bikevin. Kekê Behmen jî, projeya Bêjan jî û her wiha projeyên me hemiyan ên ku em dixwazin daxwazê me bila hemû pêk bên. Lê beriya her tiştî bila tenduristiya me baş be û ya we jî xwişka Bêla. Gelek spas ez gotinê xwe jî bêjim ya dawî yanî projeya bêjan bêguman bêguman xizmeta çanda Kurdan dike. Ev proje di her warî de şêla perwerdeyî terbetdariyê de bêhampe ye. Pir girîng e li gor min ku fîlmê anîmasyonê yanî pireke di navbera zarokên Kurd û hem jî di navbera zarokên çandên cuda de yanî pirek awa dike. Ya girîng jî ev e ku bêjan bi zimanê Kurdî diaxive. Û derfeteke mezin e ji bo ku zarokên me hîmî zimanê dayikê bibin û ciyan bi riya vê projeyê dewlemendiya çanda me nas bike. Ji bo piştgiriya projeyeke bi vî rengî li gor min li gor min ez dawa xwe de dibêjim pêwîst e karzasê me yê Kurd hemû dewletên ciyanê de yanî çalak bin û alîkariya fînansî jî bidin yanî li Rûsyayê li Ewropa li Rojhilata Navîn li Amerîka gelek mirovên me dewlemend karzasên me dewlemend hene û ez hêvî dikim ku gelê me bi camêrên ku ne tenê bi gotinan lê bi karê rûmet hezkirina Kurdistanê yanî îzbat dikin û dewlemendên me jî dê bixwazin beşdarî vê doza girîng û kêrhatî bibin û piştgirî bidin projeya Bêjan. Gelek spas birêz Behman û Tara Xanim ku we dema xwe da me. Gelek spas dikim. Em gelek spas dikim bo dawetka. Werva hezar caran maliya we ji we re Birêz Beyman Dogu spas her kesê ku ev vîdeo daye destpêkirin, her kesê ku tevlî pêkanîna vê projeyê bûye û sersala we ya nû car din dil û can pîroz dikim. Bila sala nû ji bo we, malbeta we, karmendên we, ji bo hemû mirovayê bibe sala tendurestiya baş, aşitiyê, xweşbextiyê, rizq û bereketê. Di karê we de serkeftin serkeftin be. Bira bêjana me jî Ya xêrê be, Xwedê karê we li hev bîne, birêz Behnan min pêş de jî gote we karê we kir hetanî karê kuran nayê ji bîr kirinê. Gotinek heye nava miletê me de karê bi xelqê xwe re kir û navekî bilind li xwe kir. Hûn her û her xweş bin. Gelek spas ji we re birêz Behman Tara xanim ji bo Em jî gelek spas dikim. Gelek spas ser çavan. Temaşevanê ezîz vîdeo veşena me îroyîn temam bû xwişk û birayên delal werin men dijwariyên bîranînên xirab û giran ya sala kem tesmîlî dîrokê bikin û ji rûpêleke nû dest bi sala nû bikin. Şev hez bikin hogirê ezîz bi qatê li hev dibin û proje bêjanê lîstika bêjanê nîşanî zarokê xwe bikin ez hêvîdar im wê xêrekî mezin ji lê bibînin. Bernamaya xwe ya îsalî ne pêşin em bi kilama stranbêja me ya delal. Çawa min zor jor da kuşê Tara Mamêdoyê ku hemen demê de endama projeya Bêjanê ye temam bikin. Fermo gudariya kulama Tara Mamêdovayê ya nû ser salê bikin. Hêvî dikim bînerên me gelekî vê kulamê hez bikin û amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye berpirsyarê veşanê Marûf Aslanov e hetanî veşaneke din û mêvanê din bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Gelek spas ji we re birêz Beyman Tara Xanû jî. Em jî gelek spas dikim. Em niha gudariya kulamê bikin. Serî salê binê salê dîsa mame tenê li malê çi vî halî çi wî halî qayil nabî halê malê Sara sara derva sare dilê tenek sare sare wiha dibe hezar sale tenê bonî giran hale wiha dibe hezar sale tenê bonî giran hale. Heval û hogir şahî û şênî ez a gorî dinalim tenê kilama me hevala me bêjim bêjim wez rebenê dibin banê evî xanê deng û hilma yek însanî xwezî canê min ê berê nava koma nav dîlanê xwezî canê way min ê tenê nava koma nav dîlanê dilo dilo rezil dilo wisa meke serê min wexta maya jîro pêva bixulîne wek bilbilo.